Her demeke rêveberiya xuser li Rojavayê Kurdistanî tevdîr û yasayên nû gorolên xirab li ser jiyana sivîlan dikin pesendike. Beriya du rojan her du hevserokên kantona Cezîrê, Heyva Erebo û Hemedî Deham el-Hadî yasaya baca dahatî yan darîbet edexil pesend kirin û dê di demek nêz de bê bikaranîn. Tê zanîn goroja yekşemî 24 Eylûna Borî Encûmena Zagoniya Herêma Cezîrê di civîna xwe de ya asayî li bajarê Amûdê yasaya naborî gengeşe kirin û bi piraniya dengan ew yasa hatibû destnîşan kirin. Li welatiyên Herêma Cezîrê ji aliyê xwe ve ji yasaya baca dahatî dilgiranin û dibêjin di bi sedema wê rewşa jiyana wan ya zehmet di demanha de zehmettir bibe. Firoşkarek ji bajarê Qamişlo dibêje di vê rewşa aboriya xirab de ew mûçeya zêde di destê me de namîne û pêdeviyên jiyanî yên rojane pir buha bûne. Her wisa wî firoşkarî dazanîn go eger em bacê bidin em ne dewletek serbixwene û em nizanin bêwêpereyên me bi ku de herin. Welatiyekî din eşkere kir û got rêveberiya xuser dizane rewşa Rojavayê Kurdistanî pir xerab e, lê tevlî wê yekê ew yasayên bi wî awî derheqê me pêk tîne. Heman welatî diyar kir go li Herêma Cezîrê eger ez firoşxaniyekê kirê bikim mûçeyê min têra minake, piştre ez ê çawa bacê bidim. Welatiyê Rojavayê Kurdistanê dibêjin wê yasaya baca dahatî fişarê li ser xelkên mayî Rojava bike da ew jî koçber bibin û bang li rêveberiya xwe serkirin go yasaya naborî bê rawestandin.